Ez îroj asmî zelê re çîrokeke Kurd bixwînim ji pirtûka pîrê û çûçê. Çîrokên gelêrî ji weşanxana Morî çap bûye. Daristan dibêjim asmên guhdarî bikim. Li Daristanê çûçikek hebû. Derekek ketibû lingê çûçê, pîrêkek li ber tenûrê bû. Dikir nedikir tenûra wê vê nediket. Çûçê hat got pîrê. Pîrê got ha. Çûçê got pîrê derziya xwe bîne derekê ji lingê min derxe biavêje tenûrê wê tenûra te vêkeve. Pîrê got baş e. Pîrê çû derziya xwe anî dirêkê derxist avit tenûrê. Tenûr vêket agur gur bû. Pîrê nanê xwe lêxist da ser serê xwe berê xwe da malê. Çûçê got an tu yê dirika min bidî an jî heft nanan. Pîrê got heyran min qenciyê bi te kir. Îcar tu bûyî şîrigê nanê min hoy xwedê te nehêle haş tere heft nan. Çûçê heft nanên xwe girtin firiya çû. Tu fehm dikî ne wisa? Tu yê jî bixwînim. Çû li ser qulûçê beranekî venişt, dît ku şivanek li ber pezê şîrê xwe dotiye kiriye nava tasekê û vedixwe. Çûçê got şivan haş tere heft nan ji xwe re bixwe. Şivan nanê xwe xwar zikê xwe têr kir qederekî derbas bû. Çûçê got şivan an tu yê heft nanê min bidî an jî heft beranan. Şivan got min nan xwar ez ê ji te re jî min nan xwar ez ê ji te re ji ku bînim? Kir nekir çûçê jiya xwe nehat xwarê. Şivan heft beranan da çûçê. Çûçê heft beranên xwe da ber xwe firiya çû. Ev çîroka xiciktiya ji me re gotibûn. Wa hatiye nivîsandin. Çûçê qederekî çû ser rêya xwe rastî gundekî hat. Li gund dawetek hebû def û zirne lê diket. Ketibûn milên hevdû û dilanê xweş kiribûn. Ji aliyekê de jî xwarin amade dikirin. Çûçê çû ber beroşa xwarinê ji wan re got. Goştê we heye? Jinik got na. Çûçê got ha ji we re heft beran. Ji xwe re bikin goşt û li ber nanê daweta xwe bidin. Piştî xwarinê çûçê hat cem wan û got an hûn ê heft beranên min bidin an jî zêrekê bûkê. Ji çûçê re gotin tiştek wisa nabe te anî beran da me. Kirin nekirin çûçê jiya xwe nehat xwarê. Rabûn zêreke bûkê an zêreke bûkê dan çûçê. Di çîroka me de bûkê dîre. Bûkê dîre duê dide şivan. Çûçê zêrê xwe hil girt firiya çû demek şûn da li bin darekî şivan dît şivan bi lûra xwe lê dixist. Ji şivan re got haş tere zêrekî bide min tûtikê. Çûçê tûtikekî girt firiya ser darê û got min darek da bi heft nanan, heft nan da bi heft beranan, heft beran da bi zêrekî, zêr da bi tûtukekî, tût. Tamam negire. Buna xilas kir. Diya me de bûk de hanî dida şivan. Erê divayîn de guheriye versiyonên Temek. herêman di guherin. Şu an çîrokên gelêrî ne. Tamam Asmin? Dêsê daha Tamam çîroka vê hefte daha dihêrida.